هذا الإعلان الدستوري لا يعالج المسائل. Ragihandina destûra Sûriya nû ji pirsgirêkên heyî re nabe çareserî. Destûrê pirrengiya li Sûriyê di nava xwe de qebûl nekiriye. Pirrengiya li Sûriyê rastiyek e û divê cidî nêzîkatiyê li vê mijarê bikin û mafê her kesî tê de parastî be. Eger ev yek bê paşguhkirin dê di encamê de kariset rû bidin. Sûriye welatekî pir netew e û divê ev destûr mafê pirrengiya li Sûriyê biparêze. Divê nasnameyek neteweyî berfireh li Sûriyê hebe. Îro em dibînin ku nasname an ku Komara Erebî ya Sûriyê tenê heye û tu nasnameyên din di nava xwe de qebûl nakin. Pêwîst e mafê her pêkhate û nasnameyên wan bên parastin. Her wiha di destûrê de mafê jinan jî nehatiye parastin. Jinan ji destpêka şoreşa Sûriyê ve berxwedaneke mezin kirin û roleke wê ya mezin di hilweşîna rejîma Be'sê de hebû. Di xalên destûrê de mafê jinê nehatiye parastin. Em wek Meclisa Sûriya Demokratîk, MSD, em daxwaz dikin ku ev destûr ji nû ve were danîn û îradeya gelê Sûriyê û mafê wan tê de bê nîşandan. هذا الإعلان الدستوري الإرادة السورية يجب أن تكون موجودة يعني.